baroya Diyarbekirê çil û heftemên lijneya giştî de ji bo serokatiya nû çû hilbijartinê. Serokê Baroya Diyarbekirê Cihan Aydin carek din bû namzet û li hember wî Nahîd Eren, Cengîl Baysal lîsteya xwe de ketin hilbijartinê. Lêd encama hilbijartinê de Nahîd Eren bi 693 dengan bû serokê nû yê Baroya Diyarbekirê. Cihan Aydin jî 594 deng girt û namzedê sêyemîn jî Cengiz Baysal di 45 dengan de ma. Ji 2 sala carek hilbijartina serokatiya baroyê çêdibe lê ji ber pandemiyê hilbijartina baroya texîr bibû. Ser mafê jinan, ser mafê zarokan, ser mafê girtiyan tim em vê aliya dişkulin ji bo wî baroyê Diyarbekirê, baroya Amedê hem ji bo heremê, hem ji bo Diyarbekirê, hem jî ji bo welat gelek baroyekî giring e. Ji bo wî jî bi rastî pir çav li ser me ne. Hilbijartinê me çawa derbas dibe, kîtê hilbijartin ev tim berçav e. Demokrasiya aşitî ya cembêjin mafên mirov hêlkî û rengkî wê din, giranîkî wê din jî mafê Kurdan diparêze. Hem ji bajarê Diyarbekir û hem jî temamê bajarên Kurd jî re baroyê dina re xebata dimeşîne û me kare bêje kî wek rêberiyekî hêla hukuknasiya jî wek rêberî ketike. Baroya Amedê ji ber van her du mijara pir giring e, ne ku li ber çavê me tenê giring e, li hemû dunyayê. Navekî wê heye û navekî heq. Nahîd Eren ku ew cîgirê Tahîr Elçî bû beriya encama hilbijartinê diyar bibe ji bo dengê Amerîkayê wiha axivî bû ku bi ser bikeve ew ê li ser çi rêgesê xebatên xwe bidomînin. Daxwaza me ew e, niyeta me jî ew e, em dixwazin ew misyona baroya Amedê bidome. Li alî mafê mirova, li alî mafê Kurda xebata xwe pêk bîne û bidomîne. Ji ber wî namzedim. Baroya Amedê baroka mezin e. îro 1756 parêzer li Diyarbekir baroya Amedê qeydkirîne. Wek ku dizanin li Tirkiye ve 3 sale heta 5 sale di alî mafa da mafê saziya mafê gela tê qutkirin. Baroya Amedê ew teqoşîna xwe ew ê bidomîne heta ku ji destê me jî bê em ê wî misyona wî bidomîne. Hacı Can Farqîn, Dengê Amerîka, Diyarbekir. Devletê